Serdema Rewşen hinekî wisa dest pê kir di hatina min a Adana'da tevlîbûna me ya neçema Şaxiya Denê de di halê hazirda Koma Rewşen komek bû. Komekî muzîka protest çê dikir rengên wan sala, rengên salên notî. Bi tevlîbûna min demekî kin de belav bû û bi em bêjin pêngava min dest pê kirî de pêvajiyekî nû dest pê kir û Koma Rewşenê dî bi formê xwe yê nû wekî ser formê rock kete riya em bêjin afirandina muzîkê. Rewşen bi vî şêweyî em bêjin bi timamê bi qismê herî mezin bi afirandinên min formê ku wek tê zanîn formê muzîkê avakirina strana ava dike bi çêkirina wan stranan formekî ji me re ava bûye rastî. Bi wê şêweyî Koma Rewşen dest pê kir. Yani min ya rastî bi wê şêweyî dest bi Koma pêvajoya nû ya Koma Rewşen kir. Hegerûn behsa albûma Çiyayê Bezar û her du albûmên din bikin, wek min gotî dema ku ez hatim Koma Rewşen hebû ji sê solîstan pêk dihat û bi belavbûna yani wan yani derketina wan solîsta helbete vala hêk mezin çêkir yan wê kom timamî belav biba yan jî bi hemlekî dî gerekî serpîya maba. Ez ketime ruhiyeta min cuda bû. Dünya mina muzîkê gelek cuda bû ji ya wan hevalan. Dixwazaya xwe de tiştekî nû bixwere anî. Yani ji ber wekê her du albûmên Koma Rewşenên dawî û albûma yekem ya Koma Rewşen gelek ji hev du ferqin ji bo vê yekê ku afrênêrê albûmên dawî ez bûm. Afrênêrê albûma yekem hevalên halî hazir wê demê hebûn. Ez wê demê ne nav wê xebatê de bûm. Ez gihiştime dawiya wê xebatê. Hatta ez karim bêjim yani her tiş xilas bû bu albûma Koma Rewşen. Ez tenê ketime vokalên wan. Yani tiştekî wisa kin me jiyan kir. Koma Rewşen dixwaze xwe de gelek berxwe da demdirêj berxwe da ji ser çend sedemên polîtîk em bêjin mecbûr ne hevalên me derketin derveyê welat. Wê demê êdî xwezaya xwe de belav bûye rastî. Bu şêweyê jî derketime derveyê Adana'ya ez yani Koma mel Adana bû. Ruhiyeta mel wê derê peyda bibû. Êdî tiştek nemaya rastî. Ji derbas İstanbolê bûm. Bi tenê êdî dest bi jiyana xwe ya muzîkal kir ji ber ku avakirina komekî din ne tiştek wisa hêsan e. Yani gelek ihtimalekî kêm e ku mirov komekê bişêtin derbekî kêm de ava bike. Yani ji ber ku hevgirtinekî gelek bilind hevce ji bo kesayetên wê komê. Mesela Koma Rewşen bi rastî kom bû. Yani rastî kom. Mesela gelek komên me yên Kurdî hebûn. Lê em nikarin bêjin gelekî wan kom bûn. Em rastî kom bûn ji ber ku hem hevgirtina xwe ya ruhiyeta muzîkê de hem hevgirtina dostaniya xwe û yani bi her awî. Yani mirov yani min neşe ez carek din tiştek wisa bibînim ya rastî. Piştî demekî êdî ez jî mame nava şerê jiyanê de dwarê aborî de ji bo malbata xwe me malbatekî ava kir. Yani mi dest bi aranjörtiyê kir dwarê aborî de gelek
peşiya me girtiş bari evkide. Afrandine de lê biştî demekê dî wext hat xwezaya xwe da wext hat û me dest pê kiriye rastî û aniha jî hêdî navê wekî solîstekî hêdî ava dibe yani. Ez nikarim bêjim tam rûnişt lê Harun yani jî Harun Elkî hêdî tê bihîstin hêdî ez bêjim. Ez hinekî baweriya me ev e ku em Kurd, taybet em Kurd. Êdî me tiştek bi xwe re peyda kir. Em çi jiyan bikin em pêngav berxwe didin. Berxwedan êdî bo formekî jiyana me. Yani stranên me jî wisa ne. Stranekî de tu yani her stranekî mijarekî jiyana me ye. Yani mesela ez çi jiyan dikim, çi hîs dikim li gor wekî ew stran derdikevin. Yani rastiya wan wisa ye. û rastiya civaka me jî ez duê bawerî de me ewin yani ew mijarin ew ku mikirine stran yani. Di aliyekî de ez naxwazim milletê me yani jî guhdarê me tenê tang bikin bi pirsgirêkên siyasî û filan bêvan ji ber ku ev jî ne riyeke ji bo hunerê. Huner gerek de heman demî de perspektîfê jî bide carna ne hevcî perspektîfê jî gerek carna tu moral jî bidî yani hene tişt hene ku teraziye yani. Ji ber wekî albûma xwe ez min gelek li wê yekî hesas bûm yani ku heman ne tenê di jiyanê de pirsgirêk hene ne jiyanê de gelek tiştên xweş jî hene. Ne tenê di dinyayê de Kurda winda kiriye ne Kurd jiyan jî dikin anhat halî hazirda jiyana xwe didomînin yani keyfa xwe jî dikin, şîna xwe jî dikin û her ava ya ji ber wekî formê min ê nivîsandinê û em bêjin afirandina muzîkê bi şêweyî. Pêvajoyekî gelek tûj bûye rastî yani helbet ên berî me hêj tûjtirê jiyan kirin. Em jî gehiştine pêvajoyekî tûj yani. Hîn jî berdewam e helbette berxwedan ama dwarê reaksiyona civakî ne wekî ana siste bû wê demê gelek bilind bû ji ber ku civakekî xwe di afirand, civakekî xwe ava dikir, di avakirina civakekî de gelek enerjiyek mezin derdikeve rû. Em jî nava wê enerjiyê de peyda bûn. Yani gotina xwe, formê xwe yê muzîkê em bêjin sekna xwe bi wê şêweyî bi ruhekî şoreşkerî me ava kiriye rastî. Yani mezîdetirê guhê xwe da dilê xwe yani. Ya herî başê ew bû ji ber ku tiştekî orjînal di xwe da ava kir. Yani ew ê pêvajoyê em afirandin ya rastî. Yani gelek bi şansım ku me pêvajoyek wisa jiyan kir. Yani helbette nabêjim ku illa gerek pêvajoyên nexweş û zehmet û tund û tûj û filan mirov dike hunermend ama yani gelek reng dame ji ber ku wê demê dinyayê jî de gelek pêlên cuda hebûn. Mesela ne wekî wê demê. Ev serdeme li dinyayê jî sist e.
tiştekî ji bo pêvajoyê tenê na, ev pêvajokê dûr dirêj e, belkî berî niha jî min gotiye, êdî berxwedan tarzê jiyanê, formê jiyanê. Tiştek normal e, ew nahêlin, em ê bikin. Yani tiştekî ku ji bo vê pêvajoyê tenê ez bêjim êdî, ez bi xwe hewce nabînim. Ji ber ku ev formê jiyana wan e, ev jî formê jiyana me ye. Em ê berxwe bidin, ew ê derfet nedin ama her wê em ê destkeftiyê xwe bi dest bixin. Yani pêvajoyên wisa wî car car werin yani. Yani xwe ev pirsgirêka zimanê Kurdî bê çareserkirin jî wê pirsgirêkên cuda hebin yani. Wek min berî niha jî got yani xelqeyekî zincîrê tê qetandin, xelqeyek dî dûtê yani jiyan wisa ye. Ji ber wê kê pêvajo bi xwe helbettekî ev qasal, ev berxwedan, ev qasal, ev yani mirov li benda wê yekê ku bibe êdî çareseriyek ama jiyan bi xwe ne wisa ye. Yani ji ber ku siyaset jî li gorî teraziyekî diçe. Yani ev jî hewce ku har bike nabera ev kê yani nabera civakê ku rayê xwe bi dest bixe. هلا هلا هديك تشوف شهبة السريعة جبولك شمحية حرج الزوار الداي نسيها السريعة شبك يا Valla müzika Kurdî li gorî min dilêgerînên xweş de ye. Ez bi xwe aranjıyorum. Yani tenê destê min de aniha sê albûmên pir cuda hene û dema ku ez li wan kesatên nû dibînim. Pir zelal dibe ku pêvajokê nû dest pê dike ji bo müzika Kurdî jî. Yani gelek kesatên nû hene. û wê baş bibe ez wê barî de. Me helbete demekî qas de ne, demekî bê derfet de ne, wê derbas bibe, wê derfet jî ava bibe ama dwarê afirandinê de müzika Kurdî nesekiniye li gor min. وطني هذا سلام